Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em ê li pêşberî we bin. Di xeleka xwe ya îro ji bernameya Rojbaş Kurdistan balê dikişînin li ser rêxistina Stêrk ku li Rojavayê Kurdistanê ji beriya çend sala hatiye avakirin. Ev rêxistina hanê bi kar û xebatekî çawa re dibe? Taybet mesela em dikarin wê jî bibêjin ku di nava civakan de mixabin yê ku herî bêtir zirar lê tê kirin ew e zarok. Zarok car carnan ji alî civakê tê zerar lê tê kirin. Ji alî malbatê bi xwe zerar li wî tê kirin. Şidetên pir zor û zehmet rastî hin zarokan tê. Dema ku di nava malbatekî nerêxistinkirî, neperwerdekirî tê mezinkirin û tê avakirin. Pêre pêre jî bêguman di nava civaka de Di hin cara de ew zarokehan rastî şiddet her wiha nexweşiyê tê. Carna jî dewlet bi xwe zererê û tiştekî nebaş rastî wî zarokehanê tîne. Mijara me jî ev e, bêtir rewşa zarokan li Rojavayê Kurdistanê em nas bikin. Zarokê ku rastî şiddetê tên, zarokê ku rastî ziraran tên. Ew zarokehanê gelo rêxistinekî wekî rêxistina Stêrk alîkariyekî çawa Dide wî zarokê han. Pêre pêre jî mesela malbata çawa din avakirin, perwerdeyan, hişmendiyekî çawa di nava civakê de dide belavkirin. Bi destekî bêguman çepik nayê rêxistin, gerek e ku hem rêxistin hemî malbat jî bi hev re û hem jî bêguman li kêleka wê civak bi yek destî bikaribin tiştekî baş di nava civakê de bidin avakirin. Rêxistina Stêrk em hemû Kar û xebatê wê diriya bernameya xwe îro nas dikin, gav bi gav pê ve diçin. Mijara me yê destpêkê ev e. Mijara me yê duyemîn jî girêdayî kar û xebatê yê şaredariyê lê taybet beşê yê cenetoran. Ew mijara hanê jî em ji wer din parve kirin. Lê destpêkê bi mijara xwe yê yekemîn em ê li pêşberî we bin. Mêvanê me jî ji xwe li gel me li stûdyo ne. Cûlya Xelo ye, berdevka Rêxistina Stêrk ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo te dibêjim roj baş. Hûn çawa rewşa we çi ye? Başî. Gelekî spas dikin. Mêvana me yê duyemîn jî Perwîn Loqo, berdevka Rêxistina Stêrk ya bajarê Qamişlo. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Tu çawa rewşa te çi ye? Gelekî spas dikin. Cûlya em dest pê ji te dest pê bikin. Yanî rêxistinekî wekî Rêxistina Stêrk rastî her civak pêwîstî ye ku rêxistinekî wisa di nava wê de hebe ta ku bikaribe di riya wê mafê zaroka bide parastin. Lê beriya wê me got beriya çend salan mesela ev rêxistin hatiye avakirin. Di kîjan salê de bû bi armanc her wiha bi dirûşmeyekî çawa ev rêxistin hatiye avakirin? Belê Şêrîn ji xwe em bêjin rêxistina Stêrk ji heştê şeşê meha heşta 2023 de hatiye avakirin. Em bêjin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê rêxistina Stêrk kar û xebat dimeşandin li Şehbayê, Helebê li kantona Hesekê ye, li Qamişlo, Qamişlo navendî ye, li Amûdê ye, li aliyê Dêrikê û Rimêlan jî beşê me heye. Ji xwe kar û xebatê gom didin meşandin, şopandin û parastina mafê zaroka ye. Dema em dibêjin mafê zaroka heme tiştî digire hundirê xwe. Em bêjin mijarên tundiyê, mijarên zarokên nexweşiyên psîkolojî, mijarên îro roj ku di nava civakê de zehmetiyê ku zarok dikişîne wek em bêjin Emalet al-atfal karkirina zaroka ya yan ku em bêjin meselen ev zarokên ku îro roj li herêmên dagirkirî yan em bêjin li herêmên me yên ku anakê em lê cih digirin ev tundî û destdirêjiya ku li ser zaroka tê kirin yanî bi rastî perwerdekirin û perwerdekirina malbata û a zaroka giştî em bêjin li ser van mijaran têne meşandin. Beşê me me got li hemû deverî heye em ji ber tedî ana rewşa koçberiyê Rewşa ku li Şehba û Helebê îro roj hatin qewimandin, beşê menî Şehba anekê hatiye sekinandin. Ji ber ku heta em bêjin cardî rewş zelal bibe, her kes vegere cihê xwe wê cardî têkeve meselen em bêjin tefîlê de. Helebê kar û xebatê xwe dide meşandin rixmî ew jî dem demê meselen carna zehmetî li wê dekê derdikevin. Em li ser kar û xebatê xwe ne. Wekî dinê jî hemû beşê me kar û xebat yanî wekî ku tê xwestin didin meşandin. Belê. Em werin cûma jî Perwîn. Mesela Cûlya ji me re anî ser ziman ku ji 2023an ev rêxistin hatiye avakirin lê herî bêtir ser asta bajarê Qamişlo. Mesela hûn bi kar û xebatekî çawa radibin? Beşê xwe li bajarê Qamişlo hatiye avakirin. Bi hemû tiştê ku hegere bêjin ser asta giştî be û li bajarên dîtir bêguman wê li vî bajarê hanê jî hebe. Lê bêtir wekî navenda bajarê Qamişlo bi kar û xebatekî çawa radibe, perwerdeyên çawa, hişmendiyekî, tewîyekî çawa nava civakê dide belavkirin? Ji xwe destpêkê em ji komîna dibelişin, em tensîqê bi komînê dikin. Em dayika berî giştî em dayika tînin, malbatê em tînin komîne, perwerda didin wana. Ser tiştê ku em bidin zarokê wa ji xwe gerek alîkar bin bi me re li eno ne ji cem me tenê xelas dibe, divê malbat jî alîkar bin bi me re va tişta re. Piştî wêna em zaroka. Meselen em ê hemlak tewiyê bidin wana ser ev tiştê ku çêdibe vexwarina cixara, hebin, ergîlê ne. Her tiştê wek tê bê ne salhê zarokê re em watînin em merkezê ew meselen li cîkê hedîqakê ew em perwerde dikin va zaroka. Ji xwe ji xeyrî wêna jî em neşatatê terfîhê din zaroka. Grûpatê me yê resim hene, ê mosîqa hene, ê dans û şano hene. Grûpatê me yê yanî her tiştî wek tê bê girêdayî zarokê, fûtbol e, her tiştê girêdayî zarokê. Evana ji xwe başqe ne. Wekî di grûpatê xwe em tînin, em neşata didin wana. Zarokek meselen enef pêr çêbûbe, zarokek destdirêjayî pêr çêbûbe. Yanî em wek tê bê zarokê tewehid hene, zarokê tenduristî hene. Her tiştî ku girêdayî zarokê ji xwe em pêv radibin wek îdara Qamişlo. Dulya niha li bajarê dî jî bi heman rêbazî an na? Belê ji xwe yanî sîstemekî li hemû bajara tê meşandin me ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bername ji navendî derdikeve em ji ber rewş ji ciyekî dixtelife ji ciyekî de mesela ana wek me got rewşa vê dekê ne wekî rewşa Şehba û Helebê ye rewşa vir ne wek a meselen em bêjin aliyê Rimêlan û Dêrikê wana ye mesela îro roj em li vê dekê dibînin diyardeya meselen tesewul dest pê kirî mesela ne dest pê kirî pir bela bûye. Ya em bêjin mesela emalet atfal dîsakê pir bela bûye, mesela destdirêjî pir bela bûye. Em li gorî wêna em perwerdê xwe û em bêjin hemlatê xwe didin elankirin. Mesela ana li Şehba û Helebê dema destpêkê rewşekî wana pir hesas bû. Yani we hereka wana ne wekî wek îro vê dekê mesela pir bi huriyet me hereke dikir. Ji bo wêna jî mesela mijarê wa cudatir bûn. Em wekî sîstem Wekî danûstandin bi zaroka re rê û rêbazê ku em didin meşandin, giştî eynî rê û rêbaz tê meşandin. Ema wekî perwerde her bajarekî me, her ciyekî me li gorî ku em dibêjin îro ro civaka wa di çi de derbas dibe. Çima? Ji ber ku eger em wekî vir bernamej bidin Şehba, bidin Helebê ê em ti encamê nagirin. Ji ber rewşa me cudatir ji awana li gorî her bajarekî perwerde û em bêjin kar û xebat têne meşandin. Belê. Niha mesela ji ber ku li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ti şopandina vî kar û xebatê hanê dike, bêguman di alî bajarê Qamişlo em derincim heval Perwîn nas dikin. Lê li gor nerîna te kar û xebat herî bêtir li kû derê tê meşandin? Bêguman dema ku em dibêjin kar tê meşandin ji ber ku mesela li filan bajarî bêtir diyardeyên cuda belavtir e ji bajarê din. Herî bêtir çawa ye? Yanî rastiyan em bêjin kar li her derî tê meşandin. Yanî em bêjin ino bêtir û kêmtir na. Ji ber ku îro ro em giş di rewşekî şer de ne. Bê derê şer e, Helebê şer e, mesela Şehba şer e, wekî dinê şer e. Ji bo wêna jî dema ku şer li ciyekî hebe fewda bi xwe re tîne. Mesela noxtê fewda jî hebe gelek diyarde derdikevin orta wek ana me got emalet atfal, tesewil, mesela istiglal tifl, istiglal tifl were istiglalkirin bi mesela me got ana vexwarina cixara, firotina hebên hişbiriyê. Ya meselen mijarên cuda û cuda ku zaroka tê de istiglal dikin, ji bo wê yekê jî meselen eynî van mijara de em hemû bajarê me yan bêjin herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê di vê merhelê de derbas dibin. Kar em bi giştî wek hevdu tê meşandin ji ber ku helatê teharûş li her derî çêdibin. Îxtisab li her derî tê meselen kirin. Tundiya ku zarok ji dê û bav ya em bêjin meselen ji civakê ya meselen ji kesekî ku îro nexweşiyekî psîkolojîk jiyan dike li wê derê li her derî tê meşandin. Ji ber ku îro em zanin dijmin destê xwe xistiye her derî de. Ji bo wê na jî meselen ez nabînim ciyekî ciyekî bêtir heye. Na em dibe ku belkî piçekî em bêjin navendî vê dekê girantir bêtir piçekî bêtir dike ji ber ku em vir navendiyê bêtir ew iqbal ser heye bêtir meselen grûbat hene bêtir ew hene piçekî vê dekê piçekî ji ciyên din a bêtir e. Belê. Perwîn niha li ser asta bajarê Qamişlo mijarên çawa tên ber destê we yê girêdayî zarokan? Heger ji nexweşiyên zaroka be, heger ji destdirêjî ya ku li ser zaroka tê yan jî ji mijarên diyardeyên wekî din yê ku wanî ser ziman ji vexwarina çixara be, ergîlê be, ji tiştê ne baş ê ku zarok nabe pêk bîne yan jî mesela Culya anî ser ziman carna zarok tên bikaranîn, tên îstixlalkirin. Ev mijarê hanê li ser asta bajarê Qamişlo çi gihîştine ber destê we? Ji xwe ji bo vê mijarî bi rastî gelek halat tên cem me. Ji aliyê destdirêjayî be, ji aliyê unif be, ji aliyê çixara be, ji aliyê nexweşiyê ku tewehud bi zarokan çêbûye ji ber malbatê qediyek yanî hene li cem me. Di va mijara de ji xwe em berî gişî em vedigerin malbatê. Em bi malbatê re tensîqê dikin ka bê sebebê vê çikê çi ye. Ev ê ku zarok giyayê. Piştî wêna em em pêv radibin wek ku mesmûh ji me re em pêv rabin yanî dawiyê jî ku gava ku lazim be meselen em ê meselen mehkeme lazim be meselen Yanî çi çi lazim e em dişînin wêna. Belê. Mesela te behsa rewşa kir. Pir rewş gihiştine ber destê we. Ji aliyê yê heger destdirêjayî li zarok bê kirin. Te dî carna meselen malbat bi xwe ye yan zarok heger ku bê dê û bê bav be. Yani rewşekî wisa jî mixabin li Rojavayê Kurdistanê ku heger dayik û bav ji sedema komkujiyan yan teqînan yan topbaranan jiyana xwe ji dest dane yan jî şehîd ketine û her wekî din. Heger ji apa be, ji mala kalik be yan ji dê û bav bi xwe be yan meselen carna ji ji civakê be, ji taxa wî be ev mijarê hanê çi gihîştine ber destê we? Bi rastî tên ber destê me. Yanî berî fetrakê hat cema halak Dayik keçika xwe biriye û çûye yekî di kiriye. Ew zilamaya destdirêjayî davêt keçikê. Bi rastî wek rêxistina stêrk em pêv rabûn û dawî jî me hewlan di mehkeme ji bo tedî heqê vê zarokê bi heq bike û em ser disekinin yanî. Em her her em tabi'in ka ev zaroka ya çilo giya kîja çikê. Hejmara ya destdirêjiyên li ser zaroka li ber destê we heye? Mesela em bêjin di nava salekê de çend zarok rastî destdirêjiyê hatine wekî hejmar yan mesela çend zarok rastî nexweşiyên wekî dîtir hatine. Te dî carna heta nexweşiyên yên psîkolojî yê nefsî jî mixabin ji malbatê tên. Heta nî tewehud bi xwe jî car carnan mesela sedemê wê ku ji malbatê têne guhdayîn heye. Yan jî zêde ew zarokê hanê telefona û her wekî din bi kar tînin ji ber wê nexweşiyên cûrbecûr jî bi wan çêdibin. Wekî hejmar teqrîbî li ber destê we heye? Ê psîkolojî erê hene zarokê me giş melefatê wa û malûmatê wa giş li cem me me nesiqandin û li cem me ne. Ji xwe her fetrakê em dişînin dû zarokekê ji bo tedî îlacê. Navendê me yê dijî ê wek Amûdê ê Hesekê wa ew jî ji xwe vî karî radibin em tensîqê bi wa jî dikin. Wekî dijî ev ê destdirêjayê rê bi rastî yanî halat baş hatin û cem me û em pêv radibin. Yanî baş e dema ku mesela em bêjin wekî rêxistin tên ber destê we. Yanî neve şertî namîne. Yanî di encam de êdî em dikarin bêjin heta astekê civak bi wê erk û misyonê xwe re dibe ku mesela dibihîze li filan malê zarok rastî destdirêjiyê tê yan jî ji rê derketiye derbasî riyekî çewt bûye, cîran be, hevalek be, dostek be tê meselen dibêje. Culî ez wê ji te jî pirsim mesela navendên din mijarên çawa tên ber destê wan ji mijarên destdirêjiyê be, ji mijarên lêdanê be û her wekî din. Destpêkê te te got wekî îhsaî jî ez dixwazim ev ê ya bêjim. Yanî ew îhsaiya fermî em bêjin ino hejmar û eded û ev qeyse derneketî ortê em ez karim nisbe bidim bêjim mesela 70 50 zarok rastî van tundiya bi taybet destdirêjî yanî tecawiz kêm em karin bêjin mesela 25 sedî em destdirêjî em karin bêjin ji 50 heya 75 zarok rastî va tiştana tê me got mesela no ana kê li vê dekê û mesela bajarê dina ji bilî got em bêjin îro roj zarok zehmetiya şerê got tê meşandin ser me şerê taybet yanî bi rastî jî ev encamê got zarok digihêne ji ber şerê vî taybet diriya evê teknolojiya re got mesela îro roj di destê zarokê biçûçik heya em bêjin kesekî emrî 80 salî de Ev ev teknolojiya destî wî de ye. Ema ê ku karibe diriyekî rast bi kar bîne ya mesela em bêjin diriyekî şaş de ema em dibînin ji ber ku ku bi şerê taybet tê meşandin ev tişta ya timî meyla ku ji aliyê selbî de tê meşandin. Çima ku ji ber diriya karê me re yanî ew qedî resa me çêkirine ku îro ro ka ev meselen ev mewadî'ên ku dikevin destê aqilê Kesê ku ev telefon di destî wî de ye çawa ye? Mesela me dîrase çêkir ev meweqeyên îbahî ku îro roj mesela vê civakê dide xerakirine. Mesela dewletên xerb ev çi çêkirine? Li cem xwe va meweqeya didin girtin. Mesela divê tu meblexekî pere bide her ku dikare bi derbasî bibe. Ema li em bêjin li Şerqil Ewsat ya Rojhilata Navîn yan bêjin li herêmên aliyên me vekirî didin. taybet ciyê şer lê hebe. Bi taybet ciyê şer lê hebe çima ji ber ku hebên hişbiriyê têne bikaranîn. Wekî dinê tên bikaranîn. Dema ku însanekî hebê hişbiriyê bixwe yanî bi çi aqilî wî de were fikirandin wê wî tiştî bide jiyan kirin. Ji bo wê na jî meselen giştî girêdayî hevdû ye. Şerê me taybetî ku ser me tê meşandin ev teknolojiya destê her kesî de ye û em bêjin îro ro ev îstixlalkirina zaroka. Ji bo wê na jî meselen malbat. Me got malbat gerek rola xwe vî tiştî bilîzine ema îro malbat jî bûye qurbaniyê vî tiştî. Yanî em bêjin meselen malbat wê wê karibe vî zarokî biparêzine ema em dibînin malbat jî dibe qurbanî. Malbat jî 24 saete ev telefon bi ware ne tu dibîne zarok dane ihmal kirin mesela ji bo ku rabin tiştekî bikin ya mesela karekî xwe pêk bînin wê telefonê têxin destê vî zarokî em nabêjin giyayê çi xeteriyê got wele gelek ez ha jî hebim temam Em nabêjin yanî îro ro teknolojiya da ketî her cî dine gerek her kes mesen îro ro bûyî zemenê teknolojiya ema gerek tu nas bike di destê zarê te de di destê te de tu bi çirê bazî dide meşandin di destê zarê te de temam ez ê dem demê werim te nişta wî rûnêm ka zarê min çi dişopîne rast e dema tu mewqih çêdike ji te re dibêje ji te re ye yan ji zaroka te re ye yanî dîrase me berfireh pir jê re çêkiriye me ji wekî kesayetê mezin çêkiriye jî me lîkolîn tê dikir wekî zarok ê bi rastî tu dibîne Ev aneke wek me got reklamên îbahî, mijarên wilo cuda cuda ji emrê zaroka re bêtir derdikevin. Mesela tu dibîn tiştê got aqilê zaroka bibin riyên cudatir di wa emrê zaroka re bêtir derdikevin. Çima ji ber got zanin zarok di vî di vî emrî de mesela em sinil murahaqa de ne di ewê de ne pir hakimiyeta wan tune. Çi bibînin wê wer erdil waqih de bitebiqînin. Ji bo vêna îro ro ya rastî jî em giyan van mijarên destdirêjiyê got îro tên kirin. Murahaqa bi sitîn heye. Murahaqa bil erbeîn heye murahaqa meselen ê temenê biçûk e. Yani ev û telefon di destê her kesî de hene. Ji bo wê na jî meselen gerek diqet heb ji alî va tişta de muraqebe heb ji alî malbatê de. Eger em bêjin heme merahelê murahaqa ê ku insan tê re derbas dibe gerek hişyarîkî baş tê de hebe. Ji bo wê na jî meselen em hewl didin pir Em dest ewel jî destpêkê xwe digînin malbata, perwerde dikin, hişyar bin ji alî zarokê xwe de, ji aliyê xwe de zanibin we jî nekevin ti xeteriya, ti şaştiya ku îro ro ev xeterî û ev şaştî bandorê li zarokê te bike jî û li civakê û li pêşeroja te û awana jî bike. Yanî bi rastî jî şerê taybet rolekî pir mezin di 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 merhela ku anam tê de derbas dibin dide meşandin. Belê. Em biçine dosya xwe temaşe bikin. Paşê vegerim mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me yê çîrokên zarok amade ye. Kam lê temaşe bikin dubare li we vedigerin. Temaşevan û xoşewîst û hêja û delal û. Dîsa em ê katekê û demekê xweş bi hevdu re derbas kin, bi dosya çîrok û bi serpêhatiyek din yek nû û em hêvîdar in em demek xweş û sûdekê baş em jê bigirin. Îro çîroka me çi ye? Dibêjin camêrna li ereba xwe, li seyara xwe siwar bûn û ji xwe digerin li vî alî li vî alî em ê herin ku em ê biçin ku bêguman cê go dar lê bin, cê go xweşî lê bê, cê go av lê bê mirov berê xwe didê. Berê xwe dan daristanekê û çûn li wê derê ku mêşeva xwe li vir biqedîn. Lê ew çi wan çi dî çi li pêşiya xwe dîtin li wê daristanê dibê Ew daristana han gelek meymûn, gelek qird li wir pir bûn, xuyayê cîh û warê wan bû. Belengaza çilo go çûn ketin nav kulmoza meymûna. Ka bê ji cûreyê gorêla bûn, bê ka ji cûreyê şîta bûn, bê şampazî bûn, bê çi bûn. Rebena xwe li seyara wan fitilandin û çûn û hatin dora wê ah wilo bûn. Ew seyara ma di nav xefka wan qirtka de. Bena ketin tirsekê de, ew jî li camê wê dixin, li deriyê wê dixînin, dixwazin însan tê de ne, mirov tê de ne, dixwazin wan jê derxînin, bi xezeb dirênê û cawlo li dorayê fitilîn û kirin ji xwe re nema destê xwe jê berdan. Rabûn wan çi kir, telefon vekirin ji kê re, ji kesê ku berpirsyar in bi wan re bûn, telefonê wan, mobaylê wan bi wan re bûn, Go werin bi me ve bi Xwedê em ketine xefka meymûna de. Rabû wan jî ji wan go, go netirsin netirsin em zanin ev daristana han, em zanin bê çawa di rû tê lê netirsin em ê niha bi wev bên. Ew jî dilê wan rehet bû, tirsa wan nema, got niha wê ew berpirsyanana bi mer bên wê me xelas kin. Lê di vir de çi heye temaşevanê xoşewîst. Di vir de ew qirtkana ew ê ku ew otomobîla han, ew seyara han kontrol kirin. Û feqîra ku bera ji me re be. Ka wê çi fêdê jê bikin? Wan di xwe di nefsa xwe de digot me ev tiştê han qezenc kir ma ji me re. Lê gelo wê ti fêdê ji wê trimbêlê bikin, wê ji wê seyarê bikin? Ti fêdê jê nakin ji ber ku ew nizanin, bêhiş in nizanin. Di vir de penda wê çi ye? Ibreta vê çîrokê ne şert e û ne merc e û ne darûrak e ku kesin hebin, cemaetin hebin, Desthilatdarin hebin ku tiştekî kontrol bikin têxin bin destê xwe de baba newlo yê. Mesele ku tu karibe tu rêberiya wê bike, tu karibe wê bigihîne weke dibêje tiştê tu dixwaze ya tu nikaribe. Heger tu karibe gelekî baş e ya ku kes nikaribe ku meselê kontrol bike wek mesela wan meymûna yê Tiştek nagihê wan ji te'ba wan pê ve wê ana berpirsiyan bên birawandin wê dûrî wê seyarê bikevin. Tu fêde nekirin, erê kontrol kirin bes nikaribûn bi rê ve bibin. Pirsgirêk ev e, mesele ev e, kontrolkirin û seyterekirin ne her tişt e. A herî pêwîst, a herî girîng ew ku mirov karibe tişt ket bin destê mirov de, mirov karibe rêveberiya wê bike û mirov karibe îdara wê bike yana şixulê mirov ya şixulê van kesê wilo wek şixulê wan meymûna ye. Em hêvîdar in ku sûd jê girt û em nekevin xefkê wilo û heya carek din em hevdû bibînin, hûn bimîn di xweşiyê de û demê we xweş bin û gelkî gelkî bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Perwîn ez werim cim te ez wê bipirsim. Ji rewşên balkêş û belkî dema ku ew rewşa hanê hat ber destê we û we bi xwe jî şopand, bandora wê wilo li hestê we jî kir. Û rewşên rewşekî mesela bêj wilo balkêş bû ku belkî kêm kêm di nav civaka me yê Rojavayê Kurdistanê de çêdibe. Rewşekî wisa gihiştiye ber destê we ku wilo hûn bi xwe jî jê matmayî ecêbmayî man. Ji xwe ji va halata de zarokek hat cem me. Nikarî biştexiliya te te et kir. Wilo iştexalîna mutqete bûn. Çi pêr çêbûbû wextê ew qezîfe hatin me hevalîna qezîfe lê ket pêşiya çavî perçe bû. Ev zarokaya sedme xwar. Sedme xwar û yanî nema karî biştexiliya. Bi rastî em gelkî pêr alîkar bûn. Ji xwe ewilî malbatê ji me re got, em çend carkî bi malbata yê jî rûniştin. Me xweşik qediyayî na nas kir û ew zarokaya me tanî cem xwe baş bû. Yanî hêdî hêdî heta hêdî hêdî me hişt xwe ji bîr bike, me jê mewdû şerihand û em di rewşekê de ne û ew ê bi rastî zarok baş bû yanî ana xweşik lafzayîna baş bû û Bi rastî yanî ev wek tê vê tişkî mezin bû ji me re yanî zarokek ê temenê heft heşt salî bi hevalê xwe bibîn pêşiya wîna dibe perçe perçe ji ber qezîfakê yanî ji bo çi ji bo çi ev zarokê me giş bibin qurban ji bo çi. Erê. Ez wê jî bipirsim ji ber ku mesela karê we ne tenê em bêjin karê ku tenê perwerdekirin e. Hem jî hûn zarokan îlac dikin û hem jî hûn doza didin çareserkirin. Kesê ku di nava vê rêxistina hanê de taybet mesela bêjin heger bajarê Qamişlo bêguman bajarên wekî dîtir jî heval Juliet kar li peyva te zêde bike. Kesê ku tê de kar û xebat dikin kesên pispor in xwendina wan mesela ev e yan kesê ku wan îlac dikin Pisporiya wan belkî mesela tenê wekî wekî dayîk mesela nêzîk dibe ya wekî kesekî ku di nava civakê de hatiye perwerdekirin yan kesekî pispor e xwendinî xwendina wî heye. Ji xwe ji bo vê mijarê jî yanî muxtesîn hene li cem me ji bo de'm nefsî wekî di jî me dewratê de'm nefsî standine û ê hiqûq tifl û ê de'm nefsî û bi rastî gelek perwerda em distîn ser vî tiştî ji bo çi em zanebûn herin vî zarokî. Hejmara we çend in wekî bajarê Qamişlo kesê a? Em şeş heb in. Şeş tê de kar û xebat dikin. Yanî bêguman rêveber in, kesê ku bi rê ve dibe û endamên wekî din ê ku herek beşek e girtiye. Beşê we jî we te got heye. Yanî mesela di nava rêxistinê bi xwe de gelek fealiyat, gelek çalakiyê we jî hene, geleke beş hene. Mesela te behsa sporê kir, huner jî mesela di nav de heye. Ew beşê hanê heger dubare tu ji me re bibêje mesela çend beş in, çi û çi ne, Her yek mesela bi çi kar û xebatî radibe? Ji xwe endanê endamê me ê li rêxistinê erşîf û ragihandin e, maliyê ye, kanton e, beşê tedrîbata ye, beşê bajarê Qamişlo ye, ji xwe rêveberî evanan. Grûpatê we jî hene? Erê. Grûpatê zaroka. Belê ew grûpatê zaroka mesela çawa ne? Zarok çawa di heftê de mesela çend roja xwe perwerde dikin, diçin kuî derê, hûn fealiyat û çalakiyên çawa ji wan re çêdikin? Ji xwe grûpatê me gelek in wek ser bajarê Qamişlo. Mesela grûpek heye me ne grûpek e yanî her grûpekî carê em hinek zarok dibin îzaa heye li cem me bernamecê zaroka hefteyê du roja dirin. Futbol heye ew jî hefteyê du roja em wan dibin melebê. Şano heye, dans heye, ew jî heftiyê di roja em wan navenda Mihemed Şêxo. Resm heye, mosîqa heye, ji xwe ewana jî heftiyê rokê tên navendê. Zarokê me yê psîkolojî hene, ew jî heseb her zarok bi çi qasî bi hacet e, hinek heftiyê du roja tên, hinek sê roja tên, heftiyê rojekê tên, a wilo em bi wa jî rûdinên. Wekî di zarokê me yê komîna wekî di em watînin ji xwe em perwerda didin wana, em neşatatê terfîhî didin wana. Ji xwe ana vê mehê em bi hemlakê rabûne a destdirêjayê em yanî meha şeşa gişî em pêv radibin. Em dirin komîna em dayika tînin. Ji xwe em ewlî ji daykar dibêjin bê çilo yê zarokê xwe biparêzin û dûr em zaroka tînin cem xwe em ji war şîrove dikin û ka min e ev bê çi xelat destê xwe bide pêşiya kesî çekê xwe danê ji bo destdirêjayê çi nabe û zarok piçkî şiyar be ji vê alî de. Belê. Cûliya bixwaze ji ser vê mijara hanê ji bona asta giştî tiştekî zêde bike, kerem bike. Yanî ji xwe te dî got mesela ino anakê me dest bi hemlata kiriye endamê me nîwlo. Rastî endamê me jî ixtîsasê vî mijarê kar û xebatê got didin meşandin ji ber ku em aliyê piranî jî bêtir ku em dibin ji bo ku bêtir encamê bide xibrayê em dibin. Çima mesela îro ro te xwendinekî xwendîne ema xwendina ku te xwendiyê Li gorî profesorekî ji derveyî ne, gorî waqe'ê wî ye, li gorî rewşa wî ne ye. Ema îro ro tu di waqe'kî de ye. Gelek cara jî meselen em waqe'ê xwe dikin wekî îlac ji vî zarokî re. Rê û rêbazê dan û meşandinê jî heye di alî vê mijarê de. Meselen ana ez nikarim wekî profesorekî Ewropa werim îlaca zarokekî li vê dekê meselen destdirêjî dîtiye. Çima ji ber rewşa wî şiklek a me şiklek. Ême tu mecbûr li gorî vî waqe'î Tu vî tu zarokî ji vî merhelê xilas bike. Tu nikar xeyalin pir mezin ji vî zarokê çêke got di fetra îlacê de piştî xilas bike derkeve waqe de bisedime yanî wê ji me ji wedekî têke wedekî dide na got jî mes mamoste Perwîn got jî got kesê muxtas vî mecalî dikar dikin wekî dinê jî yanî bi giştî ev bûn grûba tê zaroka têne mes perwerdê xwe dibînin dem demê de Di dema zarok tên grûpatê xwe dibînin em wekî meselen kesê ku em di wê dekê de kar û xebat din meşandin em dişopînin. Yanî ne hew tên perwerda xwe dibin û vedigerin. Mesela em dibînin kîjan zarok tu dihise nefsiya wî xerabe ye, kîjan zarok tu dihise di rewşekê zehmet de derbas dibe. Yanî em ji vî alî jî de hişyar in. Ne şert ino malbat were bêje yan mesela kesekî ji derve were bêje va wilo rast e diriya komînê re, diriya malbatê re, diriya Kesê ku hişyar e, wijdanê wa hişyar ji alî zaroka de ku îro ro tundiyê bibînin û xwe bêdeng nehêlin, diriya war e mesen bêjin agahî tê me, em e piranî jî em jî baldar in ji vî tiştê re. Diriya perwerdeyê ku tên em bala xwe didin kîjan zarok bi hacet e ku em li tenişta yî nabisekinin, rastî jî em karin bêjin mesen hejmarekî baş di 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 vê vî rêbazî re zarok hatine dîtin. û hatine îlackirin jî bi ser hatî sekinandin. Belê. Niha eger em bêjin mesela ji zarokên ku rastî destdirêjiyê û rastî lêdanê dibin. Ew zarokê hanê mesela hûn ji bo wan çi dikin? Gelo ez wê dixwazim nas bikim. Heger ji malbatê be hûn çawa dikin? Çawa nêzîk dibin? Ew zarok dîs vedigerin nav malê? Yanî nav dê û bavê xwe yan jî malbata ku lê jiyan dike yan carek di dos sê heger ku ev tiştê han dubare bû û navendnî taybet ji bona hewandina van zarokê hanê kiriye an na? Yanî ana ji xwe min e zehmetiya ku em dikişînin di vir de ye. Yanî ciyekî taybet ji zaroka re hebe dikaribe meselen îro tundîk dîtî tu vî zarokê bigire gel xwe hîn ev ciyaya nehatiye avakirin. Em bi hêvî ne ku em ê demê pêş vî tiştê bidin avakirin. Ema me got dîrasetê kirin. Meselen îro şîkayetek hat ev zarok tundiyê dibîne. Em ê wek lîkolînekî bikin ka ev zarokaya ji malbatê dîtiye, ev kesê ku jê dîtiye mesele me got hebe hişbiriyê dibe ku bi kar tîne ya ku meselen ana me got gelekê mezin yanî nexweşiyên psîkolojî jiyan dikin. Ji xwe nexweşiyê psîkolojî milê cinsî jî digire hundirê xwe da ku bibe wek nexweşîkê giran bi insana re û bi kar bîne. Ji bo wê na em lîkolîn dikin li gorî rewşa zaroka. Mesela tundiyê dibîne ji malbatê eger tundî bi em destpêkê dire nîqaş dikin malbatê re çênabe. Mesela cîhakî heye cîhat maniyê hene ser va mijarê va zaroka disekine. Eger em hatine nîqaş bikin ev zarok çima mesela tundiyê dibîne? Tu nikare aqilê xwe û aqilê vî zarokî bike wek hevdu. Yanî tefkîra got difikire tu nikare bêje bere ew jî bifikire. Yanî bi navê wa zarok in. Em dibînin ka çawa rewşa malbatê çawa yan bînin kesekî nexweş hebe wê çaxê em mecbûr in vî zarokî datînin cem cîhak manî. Mesela ana ême cem me hîna ew ciyê got dibêje tineyê em em datînin cem cîhakê manî got ku karibin mesela baldarî va zaroka heya got em karibin ew qewqe'a got di nav de Vê zehmetiyê dikişîne em çareserîkê jê re bikin. Eger destdirêjî hatibe cî de em tehwîlî niyabê dikin. Meselen kesê ku tehdelê kirî li malê ew kes tehwîlî niyabê dibe. Tê weqifandin, zarok di malbata xwe de dimîne. Yanî ji ber ku em nikarin zarokê bigirin hîn em naxwazin vê gavê bavêjin. Meselen em zaroka bigirin gel xwe na. Em di hundirê malbatê de hêdî hêdî ji ber ku em bînin cem xwe û îlac bikin. Piştre wê dîs vegere wê civakê ne em hêdî hêdî di wir de wê zarokê îlac dikin di nav malbata wî nade û ev kesek got meselen tehde kiriye ev sûc kiriye tê hesibandin. Giştî destpêkê me got malbatê em dîrase dikin ka çawa yê li gorî wê ne em gavê xwe davêjin bi hacet bi em me got derbasî mehkemê dibe niyabê dibe şekawî dibe hêdî hêdî heya got ev kesaya cezayê xwe bistîne û em zanibin meselen xeteriyekî pir mezin wê ser zarokê hebe em mubaşer Mesela Qiwel Emni Daxilî mudaxele dikin. Ti carî wer derbas bûyî ku mesela ne carek û ne di do û ne sê we ew zarokê hanê ji wê rewşa han xilas kiriye lê ew kesê ku tade lê dikir dubare li wê yeka hanê vegeriya. Ev mijar wer derbas bûye ne meselen hel çareserî ji wî kesê hanê re tune ye rixmî ku mesela belkî niyabê jî ketiye belkî cezayê xwe jî stendibe lê piştî derketiye dubare ev tiştên eger nebûyî zarokê bi zarokekî din jî kiribe ev rewş bi wir derbas dibe û hûn ê çawa nêzîk bibin eger ku hîna ev kesê hanê di nav civakê de bi vî rêbazê han nêzîk dibe. Yanî em bêjin nû hatiye dubarekirin îcbarî wê werin dubarekirin. Mesela eger ev zarok ne ji vî kesî be dibe ku ji kesekî dir jî bibîne yanî ji ber ku em zanin anakê Ev şeraya şerê taybet tê meşandin. Ema em bêjin wekî ku meselen kesekî ku anakê tedel vê zarokiriyê hatiye girtin dubarekirin na ji ber ku rasî hikmekî baş hat dayê xwe girtin û di rixmî tiştê ku mesela em nîqaş dikin mehkemeyê re bi niya bêre gerek ev însanê han ji bilî ku em bêjin cezayê xwe girtinê jî gerek were perwerdekirin. Gerek meselen win di hundirê hepsê de li ser wî bisekinin. Mesela eger hebê hişbiriyê laşî were paqijkirin ji va em bêjin hebê mesela nexweşîkî nefsî jiyan dike bidin îlackirin yanî gelek merahil jî di wê dekê de gerek werin jiyan kirin. Ema ez bêjim heger mal bîe min bîa wî na bi şeklekî am wilo bi Yani ji ber ana rastî jî bînin qewqe'en jê hene malbat giştî mesen ev zarok timî dibe dehiya wêne mesela xîlafetê û serê zarok dibe dehiye bav were secinandin dê dimîne bîkun dê jî wê eqdakê hanê pê re maye çi dike carê serê zarokê re eger em bêjin ev mijaraya ne di ortê de be na yanî zarok digê merhelakê got karibe mesela piştî heya got ev kesaya hukmê xwe bigire Ev zarok digê merhelakê ku karibe xwe biparêze. Yanî em pêl sekinin tê xwe bide parastin, ev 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 e. Hêdî hêdî dikeve ewekî de. Bîkûn ew jî di wê dekê de hatiye îlackirin. Eger derkeve jî û nehatibe îlackirin em mecbûr in mesela rêbazekî de bidin meşandin. Em hîn tesaduf me re çênebûye. Ji ber ku dema destdirêjî çêdibe cî de mesela tê sekinandin, tecawuz çêdibe ji xwe ew mubaşer tê sekinandin. Kuştin ev ê herî zehmet e bi rastî bi taybet li herêmên dagirkirî. Û hejmarekî pir mezin jî têne veşartin îro. Em bêjin destdirêjî, tecawiz, kuştin pir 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 mezin yanî em bêjin tê veşartin. Çima? Ji ber ku em îro ro di nav civakekê de ne. Wekî kêmasiyekî ji hev re dibînin. Çima çilo em ê bêjin di filan malbatê de ev ev bûyer hatiye qewimandin. Çi dikin? Wê zarokê dikin qurbanî, wê eqdê pê re mezin dikin, pê re dihêlin heta ku mezin bibe ew zarok jî eynî vî tundiya ku pê re maye kebit bûye didin meşandin, didin veşartin ji bo ku çi di nava civakekê de Wekî dibêjin fedîhetekî çênebe, em e rastî jî em hewl didin ku ku em hişyariyekî di nava civakê de bela bikin ku tiştekî veşartî ji alî zaroka de nemîne. Çi mijar be, çi bi destdirêjî be, kuştin be, lêdan be gerek were eşkerekirin. Çima dema kesê ku ev tişt sûc kiriye were hesibandin, em dibêjin gotinekî erebî dibe ibra lîmen eteber. Yanî wê kesê dinê ibrê cê bigirin, wê kêm bibe ev mijar. Ruxmî nexweşiyê nefsî wana hakimî ew nikarin bêjin jî eme gavekî tê avêtin zane ino aliyekî heye wê te bide cezakirin. Ji bo êna jî em bi hêvî ne ku neyê veşarte mijarê ro di nav civakê de. Yanî ji mijarên kuştinê ez bawer dikim beriya di sala wan bû yek ya di du rewş li Rojava li hin bajara derketin yek jê li bajarê Dirbêsiyê gundê Dirbêsiyê bû keçikek bû erê erê û yek jî zarokek bû ku ji alî dayikekê hatibû kuştin û di bîrê de hatibû veşartin bawer dikim di alî Tirbespiyê wan de bû erê yanî kêm in Yanî wekî rêje, wekî nisbe kêm e ama mixabin heye û belkî we bi xwe jî anî ser ziman. Hin tişt hene veşartî ne belkî heta vê kêliya hanê em nizanin ka kîjan zarok çi rewşê jiyan dike jî ev her û her di nava civakê de heye. Ez di milê zarokên yê koçber de ji we bipirsim. Hûn van zarokê hanê alîkariyekî çawa didin wan? Taybet mesela em bêjin ew zarokê han zextekî heger malbatî be zexta koçberiyê lê zêdetir jî dike. Di vî milê hanê de hûn alîkariyekî çawa didin wan? Ji xwe me got dî merhele merhele tên derbaskirin. Ji xwe merhela koçberiyê bi xwe mesela zehmetîkê di hundirê nefsiya zarokê de dide avakirin. Îca em mesela em bêjin mijarên cudatir pê re tên mesela êgo mal dayika xwe winda kiriye, êgo bavî pêş wî nehatiye kuştin, ew ê êgo mesela dûrî qut bûyî ji malbatê ve ketî destên kesên xerab de got em bi na mesela ana wekî rêxistina sêrf şopandin ji hemî Merakizê îwa er heye ji xwe destpêkê dema ketin bajar jî yanî em yek deqê jî xîlalê ew fetra ku em bêjin bi hacetê ku nû ser nigê xwe bisekinin em li teniştê wan abûn him wekî malbat jî him wekî zarok jî ji heme aliyê ji xwe tedî çile bû jî yanî peydakirina pêdiviyên zivistanê bi şeklekî pir mezin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî gişî hate qedandin ji va zarokar peyda kirin. A dinê jî mesela vana yanî em ekter şî mesela hale hale em digirin. Em zarokên koçber bi şeklekî cemaî nikarin bidin wana ji ber rewşê cudatir e. Mesela ev wê vî bandor bibe, ev ew bibe na. Em li me got merhele merhele em ew dibin, da dikevin nav wana de, rewşê wana dibînin, bi hacet be. Em ji xeyrî peydakirina pêdîviyan wana aliyê nefsî em mijarê wana digirin dest û em ser disekinin. Belê. Ez werim cim te Perwîn. Yani wekî axaftina dawî, bangewaziya te, rîsala te, nameya te ji bo her kesekî ku di van kêliyan li me temaşe dikin, ji malbatê be, heger tu bixwaze nameyekê bişîne, ji civakê re bixwaze tiştekî bibêje kerem bik. Ji xwe wek me got destpêkê ji malbatê dibelişe yanî baş be wele ne baş be ji malbatê dibelişe ji xwe em dibêjin yanî nuhayê dayika û bav ji zarokê wa hebe ji telîfona ji tiştê xerab ku dibe ji hevalê ne baş bi rastî gelkî îhmal çêbû ji aliyê malbatê de ji ber zaroka ve nizam ji rewşê ye ji hala iqtisadî ji çi ye Ê me wek rêxistina stêrk em dixwazin yanî ew jî alîkar bin bi me re ji bo va zaroka biparêzin. Belê, gelekî spas dikim ji we beşdariya te, saet xweş be. Julia bixwaze herî dawî tiştekî bêje, bangawazî an nameya te hebe kerem bik. Yanî wekî gotina dawî ez hêvî dikim ji her kesî re dema ku were mesen tundîkê, zehmetîkê, dixtekê li zarokê bike aqilê xwe têxe dorê de. Yanî dema aqil têkev dorê de ev zarokaya wê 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 Helbet hêza te ji awê xurtir e tê karibe eger destdirêjî be, tundî be, tecawuz be tê karibe vê zarokê. Ema aqil tê kev dorê de û wijdan tê keve ortê dorê de. A dinê jî hişyarbûnekî ji alî civakê de ez dixwazim û bi taybet wekî mamoste Perwîn jî got malbat. Yanî gerek malbat ji alî zarokê xwe ve hişyar be. Demên rojê. Mesela fetrê nîro. Ez ha zarokê xwe him, ez ê him zarokê em derkevin ji ber ku piranî em bêjin revandina zaroka destdirêjî mijarên cuda cuda di wê fetra zahîra di nîro de dikevin ortê yani derdikevin ortê de. Ji bo wêna gerek malbat hişyarbûnekî hişyar ji ber em ne di merhelakê hesan de ne rastî jî rewşekî pir zehmet e û pir hesas e. Ji bo wêna jî incex malbat û em. û civak her kes bi hev re hişyarbûnekî bide bîne ortê ku em karibin îro va zaroka biparêzin û em bi hev re pêşerojekî xweş û amin û û dirist ji va zaroka re em peyda bikin. Gelekî spas ku ji we piştdariya te. Saeta we xweş be, dubare spasiya we dikim. Gelekî spas. Bînerê me ji xwe dubare spasiya mêvanê xwe dikin li ser hemû mijarê ku bi me re dan parvekirin ku çawa zarok li Rojavayê Kurdistanê têne parastin, mafê wan tê misogerkirin, her û her jî zarokê ku rastî mijarên cûr be cûr tên, rêxistina stêrk çawa diherike û pê ve diçe ta ku bikaribe alîkariyekê ji bona zarok û hem malbata wî jî bike. Em diçin li dosya xwe ya gotinê pêşiya jî temaşe dikin. Paşê vedigerin bi mijara xwe yê duyemîn em ê li pêşberî we bin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Ê leheng ew e ku dema hesin sor bû rahilê. Kesê leheng kesên ku di çareserkirina pirsgirêkê de destê xwe dixin bin kevir û fedakariyê dikin. Leheng xwe li ber tiştên ku her kes dikare bike danayne. Çavên wî her dem li bilindahî û li kirina tiştên ku kes nikare bike ye. Jina mêrê çê derî li ser piştê. Mebesta pêşiyê me ji vê pendê ev e. Mala mêrê çê derî vekirî be û li ser piştê be jî. Diz û daberz newêrin bikevin mala wî. Navê wî yê baş û mêrxasiya wî mala wî diparêze. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan niha mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Di beşê xwe yê duyemîn de ji mijara xwe yê duyemîn Bal dikişînin li ser kar û xebatê beşê cenetoran di Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo de. Gelo ev beşê hanê bi kar û xebatekî çawa re dibe? Taybet meselan pê dizanin jî ku di sisiyê heyva Eyarê de civînek hat lidarxistin. Di riya wê civîna hanê de piştî wê biryar derketin. Biryar dema ku di riya torê medya civakî di nava civakê de hate belavkirin di hin mila de. Razîbûn hebû lê di gelekê mila de jî nerazîbûn di nava gel de hebû. Taybet ji bona buhayê her empêrekî ku hate nivîsandin û hate qeydkirin hinekî di wî milê hanê de nerazîbûn heye, rexne heye, lêpirsîn heye. Sedem çi ye ku ev hiqoyse pere ji bona hiqoyse empêr hatiye qeydkirin û her û her wê ev mijara hanê berdewam bike. Ji ber ku mîsal em bêjin îhtîmal heye di nava pêşeroja me de tedîlkirin yan jî guhertin tê de neyê çêkirin. Van mijarê ku maniye ser ziman di riya beşê xwe yê duyemîn de bi mêvanê xwe em didin guftûgokirin. Mêvanê me ji me re bide naskirin ku sedem çi ye, biryar Wilo derketiye, ev biryar ji kê û kê hatiye stendin, civîn bi çi rê û resmî hatiye çêkirin û rêxistinkirin û kî peşdar bûye, hemû mijarê maniye ser ziman. Ji mêvanê xwe Mehmûd Îsmaîl Bekir, Rêveberê Beşê Cenetoran di Şaredariya Gir ya bajarê Qamişlo de, ji bo te destpêkê dibêjim roj baş. Roj baş te re jî sax be, sax be. Saeta we xweş ku ev derfet an we da me. Wan ji bo min vî bernamecê we jî em hazir bibin. Spasiya we dikim. Gelekî spas. Mamoste wekî destpêk ji ber behsa civînê bik. Civîna we di sisiyê heyvê de hate lidarxistin. Beriya wê mesela we ragihandibû ku ew ê civînekî wisa li filan cihî ji bona vê mijara hanê were ragihandin, were lidarxistin û ev mijar dabû parvekirin, agahiyê gel û kesayetên li ser jenetora disekinin. Bi vê yekê hebû nebû, kî peşdar bû mesela, hemû tiştê ku di nava civînê de çêbûne tu ji me re bide parvekirin kerem bik. Taban ji destpêka wê de me teqrîben du roja me wek agahî da milet bişî di riya ragihandina me de jî a belediyê de jî û wekî dijî me bafle derxistin û civînik wê hebe li sala melekiyê sisiyê meha şeşa de. Meha Hezîranê de ino civînê ku wê li dar bibe ew ji bo xatirê tesîra em pêra ji bo xatirê em serekê jêr deynin em û milet jî got bê têt hazir bibin komîn wê têt hazir bibin. Civîn baş bû yanî ne ew miletê Toylo bê gelek jê hatibûn lê dîs baş bû. Teban di wê civînê de Him wek şaredarî têt hazir bû, mekteba molîdata têt hazir bû, yekîtiya a cenetora têt hazir bû, Îtîhadil Molîdat jêr dibêjin, esnaf têt hazir bûbû, a menî ê menî tev demê têt hazir bûbûn, komînê me serok serokê komînê têt hazir bûbûn, hinek ji gel ji gel jî hazir bûn tê de. Di wê çaxê tedî wek îqtîrahat me dan ji bo xatirê esarê empêrata. Nîqaşek baş bûbû. Yanî teqrîben dora civîn ez dora du saet û nîva xweş baş tewilî. Gotin çêbû, danûstendin çêbû. Li gor wêna, li gor wê civînê, li gor wêna me biryar da te dî bi heqê empêra wek wê me danî. Her empêrek heger yek yek tij me bibêje mesela ji ber hene empêr yê cenetorên 8 saet heye, yê 12, yê 24 heye. Em ji te nas bikin biryara dawî çi ji bona wan derketiye? Taban li gor dengdanê gava roja me seer danî a hey saet a xedemî bi 12 hezara me danî. Ava li gor dengdanê bû tê desildanê bû. A hey saetê hur ewa ya ji me danî bû ew bi 76 hezar. Hey saetên hur çawa mesela? Yani mazotay hur ne a xedemî. Taban eva hey saet a go bi 12 hezara a mazota xedemî ye. Ew mazota ya bi 125 wereqayê. A mazota hur a got temenê wê bihatir e ew bi 5650 ye. Ewa ya me hey saet me seera wê danî herim pêrek bi 76 005 wereqî bû. Taban û ê 16 saet heye ew jî ê mazota wê yek jê xedemî ye û yek jê hur e. Ewa ya bi 88 500 wereqî me eyar kir ewa ya me serayî daxist. Heye a heyse 16 saetê hur heye. Yanî hur e. Xedemî di nav de tune. Taban te dê ew çilo hur fetra sibaha heye û fetra heye ji ji duwazdeh êvarî duwazdeh bi şev heta teqrîben çarê esir eva ya gijir dibe jêr dibe a hur ewa ya me bi 153 000 ewa ya me eyar kir. Ji xwe ji bo xatirê moldê ê 24 saet jî ewa ya ew sehrayê me danî 165 000 bû. Taban me gotî ji bo meha Hezîranê tikî tenê ye. Wek lijnak jî me hatî şeklandin got dîrase bikin ji bo vê meha vê jî li gor agahiya ku ew bidin me, li gor şopandina wan, li gor dîrasa wan taban wê meh bi meh jî yanî tesîrayê timûlo nemîne. Ev temîma ku me daxistibû ev temîm ji bo meha Hezîranê tikî tenê bû. Ev esarê han. Belê. Yanî ev heyv û heyva pêşiya me. Na ev meha tenê. Ev ev meha hanê tenê. Ev meha tenê yew. Belê. Lê ev meha bi duwê de taban belkî texîratin çêbibin, tiştin neh çêbibin, wê ser bixeyre, wê tiştin di çêbibin yanî. Belê. Yanî îhtîmal heye di heyva bê de kêm bibe yan zêde bibe. Yan na wê kêm bibe. Yanî em dê îhtîmal em em dibê ji serê sedî not yanî wê dakeve. Belê. Mesela sedem çi ye ku di vê heyva hanê de we zêde kiriye? Ya ev biryar tenê ji bona heyvekê mesela çima ji bo vê heyvê? Ev biryana han ji bo mehekê tenê bû tê taban tê li gor dîrasa got çêkirin û li gor dîrasa him wek şaredarî wek mekteba molîdata me jî dîrase çêkiribû li aliyê milê sînaa di nav mîkanîka de û di nav ê kesê zeytê û evê tişê wilo ê ku muxtes ku vî karî dikin û tîha xwedê molda jî dîrase ji xwe çêkiribûn. Li gor sera wan dixwest taban me qebûl nekir. Ser gilkî bilind bû. Me qebûl nekir. Me ser daxist li vê mehê tenê 165 taban me ji ter got bi demêr jî têdî wê bixeyre. Me ji bo mehkê tenê daxist. Ew ji bo me vê meha Hezîranê têdî ew jî lijnak ana hatî şeklandin. Ne him ne ji xwedê molîdata û ne him ji mekteba molîdata ji gel xwe bi xwe. Kesên pispor, kesên zane di wê lijnê de ne. Ew ê wê îqtîrahatê xwe bidin me ji bo meha vê. Belê. Ez wê jî pirsim. Mesela niha em pêr li hin ciyan Sûrî distînin, lêreya Sûrî distînin, ciya jî dolar distînin. Û carna mesela em wê jî jiyan dikin mixabin dema dolar bilind be distînin. Perê xwe yî Sûrî distînin bi gorî dolar û dema ku dolar dadikeve Sûrî distînin. Heger ku tu berket yanî tiştê min got. Taban Sedem çi ye meselen? Taban vê mehê ji xwe me dolar yekcarî pêk naniye. Erê. Me Tenê Sûrî ye. Me dolar yekcarî nexistî mijara xwe de, me nexistî temîmê de. Ji xwe te dî perê Sûrî. Meha çû dolar bû, em nabîna. Dolar bû te dî bi 14 dolara bû a 24 saet. Ew ye a 8 saetê hur me bi 6 dolar û nîva daxistibû û a xedemî me bi 13 hezara daxistibû. Meha çû. Ne vê mehê, meha çû. Ya çû. E bi dolar bû. Lê vê mehê ew giştî bi Sûrî daket. Belê. Ew ê wilo bimînî yan hûn ê vegerin biryara dolar? Yanî tişkî wilo hîn nexuyaye teban em nikarin ana wek bê em bêjin û tiştek nebijî ma ne wilo ye. Rast e. Ji ber ku civînê wê civînê me dîs tim wê bi ger re bi, bi komînata re bi. Yanî em wiha bêjî dîs wek beledî, wek şaredarî, mekteba molîdata wana dîs wê ne bi serê xwe ew ê serê bidê. Teban wê dîs wek civînê pê wilo çêbi li gora agahiya giyayî me wê dîs civînê bi ger re çêkin bi serokê komîna re wê rûniştinik çêbibe. Ew xwe bi xwe wê mesîrê xwe wê ew bi xwe bi xwe wê ji xwe wek wê serê dênin. Belê. Kîjan ya herî çêtir e ku buhayiyê wê bi Sûrî bimîne an bi dolar bimîne? Kîjan rehettir e? Kîjan bêtir serêşandin jê nayê û pirsgirêk jê dernakeve? Teban ji ber ku mazot bi Sûrî ye. Erê. Tu mecbûr î ku tu bi Sûrî daxî. Ji ber ku ana te dî mazot ku heba bi dolar ba Menê ser jî dolar daxista lê te dî ji ber ku mazot bi Sûriyê di gava dirin ku ê xwedê cenetora dirin dikirin bi Sûrî dikirin tu jî mecbûr î tu wê çaxê tu bi Sûrî dax. Belê. Niha pirsgirêkên çawa wek em bêjin taybet ser asta bajarê Qamişlo tên jiyankirin ji alî jenetoran. Meselan hin tax hene gazinan dikin ku kesê li ser jenetoran disekine saetê me mesela kêm dide. Mînak ez bêjim saet çar were, 4:30, 5 kêm ribek nû jenetorê xwe vêdixe. Heger 8 qut bibe, 8, 7:30 qut dike. Ev pirsgirêkên wisa dema ku tên jiyankirin û hene li gor şopandina we û hûn çawa li gorî wê tevdigerin? Taban wê hebe li gor li gor te dî moldê beseren hinek jê cana etil ma etil tê dikeve ev ev ne Ne piskirêka va ya. Taban hinek jê hinek jê bes gava ku şixulê meqsûd be, şixulê ser berkêfî be, şixulê ku meselen menî hara din hene belkî carna meselen gazî mazota wan jî zû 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 nagihêne wan. Bajar mezin e. Heta ku mazotê bes e diwezeyîn heta digê cem xwedê melda jî piçekî texîr dikevê carna e. Lê li hemberî wê jî me tedî temîmê xwe derxistine û xuyayî ji xwe temîmê me tê dixuyayî. Li gor wêna muxalefatê me jî hene. Muxalefa destpêkê a yekemîn 25 milyon e. A di dua ji xwe got tekrar bû û gava dîs nefsa wê mesela wî mijarê han nefsa wêna got dîs veger û tekrar bibe û gilî gelek bê ser 35 milyon e a di dua. A sisiya ji xwe em wek şaredarî em dest datînin ser. Em diselîmîn komînê. Komîn xwe bi rêv dibe û gelek tedî hinek welid jî hene me destê xwe danîn ser jî ana tedî me selimandinî komîna. Ji ber ku tedî em rastî dibêjin êgo em welidî roja gava ku îştîrakatê xwe stendine dîsa ji wan îştîrakata em welid kirîne ev şebeke û hemû tişt wana kirîne. Yanî em nabê bi giştî kamil jî hinek hene jî ji bêrî ji bêrîka xwenî xas ji ber kî xwedê molda hene molê jî danî û şebeke jî danîne. Lê gelka jê jî tedî îştîrakat stendine. Ji xwe îştîrakat me lexo kirine. Me îştîrakat şengî lexo jê kêma hefta de di 2024 de me lexo kir. Ji wê çaxê de aqobayê me wê çaxê bi 10 milyon bû. Kesê go îştîrakat distendin ji bi xatirê îro tu bêjî sêyên pêrê te bûn te bihata te bigota kaş bir bik çar şer got wek ka 50 dolarî ew 25 dolara ew 60 dolarî. Gava ku elmê me digiyayê û alîkarî bi mer dikirin komîna wana û elmê me dikirin kesê wilo ji xwe muxalefatê me 10 milyon bû. Me di hemberî wê jî me îştîrakatî lê vedigeran û wek bê karebarî jî me dieminand. Belê. Mesela ez wê jî bêjim mamoste ev yani ji destpêka şoreşê û hetanî niha her û her mijarên kehrebê di nava rojeva me de ye. Wekî destpêka şoreşê kehrebe nîn bû di nava bajaran de. Yek car qut bû. Yanî çend sala gel di nava tariyê de jiyan kirin. Piştre ev cenetor wan. derketin û êdî di nava gel de ev alîkariya hanê hate belavkirin. Lê pê re pê re her tim û tim pirsgirêka cenetoran di nava rojeva me de bû. Ruxmî ku komîte hatin avakirin, ruxmî ku şaredarî kedekî pir mezin dida û şopandin dikir û hemû tişt dikir, lê her û her pirsgirêka jenetoran xerakirina wê be, qutkirina kehrebe ya jenetorê ku bi fiil be yanî bi destî wî be yan ne bi destî wî be jî di nava civakê buhayên yên em pê re her û her ev mijar di nava rojeva me de bûn. Gelo di pêşeroja we tune ye ku êdî ev mijar ji nava rojevê derkeve wekî şaredarî bi însiyatîfekî xwe yê taybet bikaribe enerjiyê kehrebê bide bajaran. Taybet ji bona bajarê Qamişlo ji ber ku ser asta wê ne. Xwedê taban ji bo xatirê bajarê Qamişlo taban avaya dîrasak jêr dibê. Wek cîhatên muxtes wê jêr hebin taban avaya ez nikarim ji te re bêjim wela sed sedî jî meselen. Lê ekîd wê helûlên jêr bê bê danîn. Yanî em dibê di şelat rojê menî pêş de wê helûlên jêr bê danîn. Ekîd tiştin henî yanî. Belê. Tiştekî li ber destê we tune ye. Mesela yan iqtirahatê we, pêşniyarê we bi xwe wekî komîte çi hene? Xwedê iqtirahatên me hemû taban me qedimandibû ser esasê dû xatirê ji bo cenetorê mezin bînin. Em bavên ser şebeka a reîsî. Lê ew iqtirahatê me te dî hîn tu cewabok bên me ve negeriyayê. Em em hewl didin ku em bi vê xetwê em bimeşînin înşeallah. Û bigê serî ji xwe wê him milet jî wê mirtah bibe, him ji dengê molîdata, him ji vê dixana han, ji vê nexweşiya han. Ez rastî dibêjim gelek jê bajarê me yanî bajarkî wek bajarê Qamişlo gava ku tu esir tê berê varkî tu li cîkî wilo bilind bi tu dibînî dixan dixana a cenetora yanî tu dibi debab debab ji molîdata. Belê. Agahiyê we ji bona enerjiya dî ya meselen ya nîzamê wekî ku dibêjin agahiyê we jê hene ku îhtîmal mesela di pêşerojê de bajar ronî bike. Xwedê hîn tişkî Agahiyê we jê nînin. Na wela tişkî wilo te ê min bi xwe li xas cem e tişkî wilo hîn agahiya min jê tune. Belê. Yanî wekî agahî û hem jî şaredarî agahiyê wan belkî îhtîmal belkî wekî hevserok jê hebe. Îhtîmal û ekîd wê wê elmê wan tê de hebe belkî. Di pêşerojê de, di heyva bê de mesela pêlansaziyê we û çi hene ku hûn bikin ku gel ji biryarê ku ji vîna derdikeve jê razî be? Pêlansaziyekî çawa we dayê pêşiya xwe? Taban iqtirahatê me hene me me gotibû belkî em îhtîmal me qedimandîn û ser esasê em em belkî em bikin a 24 saet mazota wê a 16 saeta bibe xedemî û a heşt saeta bibe hur. Lê gelo te dî ev dîraseyê avaya. Ew dîrase ji xwe ku avaya li gor me vegeriya li gor wê dîrasa ku me xwestiye. Him wê gel jî mirtah bi û him nefsiyen jî em jî mirtah dibin, gel jî mirtah dibe û teban wê ser kêmtir jî gelkî bibe. Wê ne wek wê sera ewa tu bêjî meselen bilind bibe na. Wê ser him kêmtir be. Civîna wey bê dîrok xuya ye ku yekengî were lidarxistin. Te dî ev heyv te got biryar ji bona vê heyvê tenê ye. Ji bo hizêranê tenê ye. Belê ji bo hizêranê tenê ye. Di heyva me bê ya pêşiya me civîna we diyar e wê kengî were lidarxistin. Xwedê tişkî diyar tune lê muhtemel yanî berî serê mehê be. Ji bo xatirê gava ku ji xwe tiştek hebe wê serê mehê ser derkeve. E. Li gor iqtîrahatê ku me jî dane Li gor îhtîmalatê min û agahiyê min ku tiştê ku jê heye wê berî serê mehê be. Ji bo xatirê em bila heqil serê mehê em karibin serê daxin. Belê. Dubare jî wê civîna we hem ji cenetoran, kesayetê li ser disekin û hem jî gel. Taban wê dîsa him şaredarî be, mekteba molîdata be, wê îtîhadê molîdata be, wê hevalê min î tevdemê be, ê min î mehrûqata bin. Wê esnaf bin, dîs wê komînat û gel be, wê wê çax bên dîsê gişa dawa bikin, ew dîs vendeyê mişter got ew ê xwe bi xwe mesîrê xwe û dîs serê wê deynin. Belê. Bi dengdanê wê çêbibe dîsa. Belê. Yanî civîna wey ku di sisiyê heyvê de hat lidarxistin, yanî heta astekê agahî jê hate kirin, ema yanî ragihandinekî dîtir, xurtir jêr divê ta ku mesen gel bi giştî nas bikin ku va civînek tê lidarxistin, Kesê ku aciziyek wî ya gazinekî wî hebe biçe li wê civînê hazir bibe û amadekariyê xwe û ragihandin û propagandeyekî çawa ji bo vê civîna vê kiriye? Taban em ê ji xwe vê neqlê em ê em ê em ê di riya ragihandinê re em ê tiştkî baş daxin bera di riya heme ragihandina re û roj wê bê hedadin kîjan rojê. Û ji xwe em bi hêvî dikin ku miletê me giş têd hazir bibin, taban wê dawe am bi. Kî têd hazir bibe wê hazir bibe. Ji bo xatirê te dî em zanibin miletê me jî zanibê wê çawa ser bê danîn, wê çilo be, çawa be. Ev te dî giş wê kamil û xuyayî bidin. Dirê wê civînê di wê xuyayî be. Belê. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin, paşê vedigerin. Bînerê me ji xwe dosya me yê çand jî amade ye. Kam lê temaşe bikin, paşê vedigerin axaftina mêvanê xwe ya dawî bi hev re guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, axaftina dawiya mêvanê xwe em bi hev re guhdarî dikin. Mamoste bixwaze herî dawî tiştekî bêje, bangawazî an nameya te taybet ji bona gel hebe û kesên ku li ser ceneto re disekinin kerem bik. Taban ji xwe em hêvî dikin ji miletê xwe ku em bi hev dû re alîkar bin. Him ke milet jî him ke komîn jî ku bi hev dû re alîkar bin. Çi pirsgirêkê ku hebe çi giliyê ku hebe karibin Ku di riya komîna re bigihînin me giliyê xwe deynin. Li ser aliyê cenetora li gor teedebûna ku li wan tê, li gor kesê ku bi serê ji wan bilind bike, bê ilmê me bike ya îştîrakata ji wan bistîne. Em bi hêvî nin ku bi me re alîkar be. Ji xwe ji tealîk heyî dibê destik tenê çewka naxe. Ji xwe gava ku mirov giş bi hevdû re alîkar be em ê bigihîn encamekî. Belê. Gelekî spas dikim ji bona beşdariya we. Saeta xweş be. Gelekî spas û her wer bêguman serkeftinê ji bona kar û xebatê we dixwazim. Gelekî spas. Bînerê me spasiya we dikin ku xwe jî heta vê kêliya hanê li me temaşe kir. Bi her du mijarê xwe jî îro me hin agahî dibe ku agahiyên kurt bin, berfireh bin me bi we da parvekirin. Dubare rojekî xweş, geş, dilşad ji we re hêvîdar dikin ji bo we dubare dibêjin roj baş.